Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kemalu'd-dîni fi'n-nesîhetî. Kamilbûna dîn di samîmiyetê de ye. Yanî ku miho samîmî bê. Bi wê dînê miho kamil dibê. Hatiye rîwayetkirin ji Temîmê Darî, Xuda jê razî bê, Enne-Nebîye sallallahu aleyhi we sellem qal, Pêxember aleyhî selatu we selam wiha gotiye, Inne-ddîne en-nesîhetu. Dîn nesîhet e. Inne-ddîne en-nesîhetu, Dîn nesîhet e. Inne-ddîne en-nesîhetu, Dîn nesîhet e. Pêxember aleyhî selatu weselam tekrar kiriye ji bona ku gelekî muhîm e. Yanî nesîhet mane xalisbûn e. Samîmîbûn e. Yanî dîn samîmiyet e. Qalû, eshabîya gotin, Lîmen ya Resûlallah? Yanî dîn di qarşê kê de samîmiyet e? Qala, Pêxember aleyhî selam got, Lîllahî. Di qarşê Xuda de miho samîmî bî. Yanî di yekbûna Xuda de ku miho bê Xuda yek e miho samîmî bî. Miho emrê Xuda bi cih bênê bi samîmiyet. Miho bi samîmî xwe ji heramiya dûr bigirî. We kîtabihî. Di qarşê kîtaba Xuda de miho samîmî bî. Baweriya bi kîtaba Xuda miho samîmî baweriyê pê bênî. Miho emrê wê tiştê got kîtabê de di Quranê de derbas bûyî miho bi dilê saf bi rastî miho wa pêk bênî û xwe ji heramiya dûr bigirî. Wa Resûlihî di qarşê pêxember de miho samîmî bî. Miho samîmî baweriyê pêk bênê, tiştê ku pêxember ji miho re gotin, miho wan tişta bikê, tiştê gotî xwe jê dûr bigirin, miho xwe ji wa dûr bigirî. Wa eîmmetil muslimîna, di qarşê yoneticiyê misilmane de miho samîmî bê. Miho tişta rast ji wa re bêjê berê wa bidê rastiyê. Wa ametihim û di qarşê temamê misilmane de miho samîmî bê, qenciyê ji wa re bêjê, berê wa ji riya xirab miho vegerînê. Wa axiru dawana enilhemdulîllahî rabbîl alemîn.